Çend rojekên kêm mayne bo roja hilkirina agirê Newrozê li Akrê. Niha jî berheviyên berdewam dihêne kirin weke çêkirin û amadekirina xetîrên agirî ku biryar e îsal pitir ji 1000 xetîran bihêne duristkirin da ku bi awayekê ciwan rêwresmên Newrozê bi rê ve biçin. Me li ber e em 250 xetîrêt agirî kelek kevnê bînîne xwarê û şan bi şanê kelek kela Akrê û tîşê xirga û hemî cihê dî agir dil hemî cihê ayê telkirin. Teqrîben 700 topêt agirî evêt ku dadnêne ser şaxê me yê amade kirî bû kelek kevnê û 250 xetîr dihêne xwarê bi rêwresm bû nava ahengê serêgirî. İnşallah Newroza ev sala dê gelek ciyawaztir bît. El Newrozê dibirê. Ev xetîre li roja helkirina agir de gelek dîmenên ciwan dide de bajarê Akrê û bi dehan genc li roja Newrozê van xetîran heldigirin û berev serê kela Akrê bi rê dikevin. Ev sale tevî pêşwext dest pê bikeyin çunkî karê me yî zor e. Wek her sal tevî sal bi sal cêwaztir bît û ciwantir bîtin çunkî Akrê nasyar e paytexta Newrozê li heme welata de Kurdistanê de xaseten amadekariyê ciwan me yê dikir ew saleke dê cêwaz bît ger heme salê ew wek nûkeş diyar xetîre me yê hazir kirê û get topê agire li ser kelekevnê. Têne çêkirdin el telîsa taban telîsê benin li wan tête çêkirin û piştî hin jî dikeyne xetîra dari vekeyn piştî hin jî dikeyne nav don û gazwaîlê teqrîben agirê wê du saeta xwe digirît. Bo cara êkê dê li Akrê rêwresm û helkirina agirê du rojan berdewam bît. Lewra van gencan îsal lez ji çêkirina van xetîran kirin û ew çaverê roja agirîne da ku bi agirê xetîrên xwe ciwaniya Newroza Akrê ciwantir bikin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.